Free Burma Rangers li welatên ku şer lê heye, li cihên ku li ser sînor in, alîkariya mirovî pêşkêşî xelkê dike. Bi xwe tevgereke navdewletî gelekî mezin e. Bêhtir di warê alîkariyên pijîşkî tibbî de kar dike. Berî niha jî Tirkiyê ew grûp, endamên wê grûpê bombebaran kiribûn, bijîşkekî wê, doktorekî wê rêkxistinê, wê rêkxistina mirovî bi navê Doktor Sao Singh di sala 2019 de li Rojavayê Kurdistanê kuştibû. Di nava van êrişên Tirkiyê de li ser Rojava endamên wê rêkxistinê li Qamişlo ne, di bin baranê de li kolaneke Qamişlo stranan dibêjin, dans dikin. Bi stran û dansên xwe piştgiriya xwe ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê tînin ziman û ji Tirkiyê dixwazin ku êriş neke. Mala we ava temaşe kir û xotirê we.